Elhamdulillahî Rabbil alemîn we selatu we selam ala seyyidil ewwelîne wel axirîn we eşhedû en la îlahe illallah wehdehu la şerîke leh we eşhedû enne Muhammeden abduhu we resûluh. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyhi ve ala alihi ve ashabih ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Gelê xişk û birayet bisilman gelê rojê gêra babetê me înşallah teala ser axaftina ku pêxemberê aleyhi salatu vesselam pêxember aleyhi salatu vesselam carekê nav sehabiya da bû gote sehabiya gote kî tê bixwe van axaftinaş min wergirît me ye'xuz mînnî hadihil kelimat îna Ebî Hureyre û gelek sehabî li hêviyê bûn bes Ebî Hureyre bera xwe re gote ya Resulullah ez dê bixwe van axaftinaş te wergirim çunke Xwedê Teala dibêjtin Me yuti'i Resul feqet ata'a Allah. Bêjin her kesê guhdariya pêxemberî biket aleyh selatu weselam û dîf rêka pêxemberî biçit aleyh selatu weselam û giringiyê bi axiftina wî bidet, her wekî te giringiyê bi axiftina Xwedê Teala day û tu dîf rêka dirist çûy û dê însan îflehê bînîtin wextê însan îta'ê Xwedê Teala diket û îta'ê pêxemberî wî diket aleyh selatu weselam. Wa ati'u Allaha we Resule le'alekum turhemun. Yanî wextê tu guhdariya Xwedê Teala dikey û ya Pêxemberê wî aleyh selatu weselam, bêguman Xwedê Teala dê rehmê mirovî bet, Xwedê Teala dê mirovî parêzî, dê mirovî nacih ketin dinyayê de û axretê de. Vija gelek ku muhîm ev rike wextê Xwedê Teala fermanekên me diketin me bisilmana û dibêjte me gazî me diketin, fere mirovê bisilman çavekê mezin seh ketê û muhîm werbigirîtin. Gelê xwişk û bira Wasiyeta Pêxemberê yan jî axiftina Pêxemberê aleyh selatu weselam bo Ebî Hureyre û bo hemî sehaba evê dewr û berê Pêxemberî rast ya û goyê xwe daye. Ebî Hureyre gote ya Resulullah ez ê bi xwe van axiftina wergirim. Çunkî ev sehabî henê gelekî rij bû û gel hevalê xwe hemiya hemiya gelek yanî îhtîmameke mezin bi axiftina Pêxemberî da aleyh selatu weselam. Da bên seh kênê ew axiftinê Pêxemberî gotî gote Ebî Hureyre Radiyallahu anhu gote ya Ebî Hureyre, gote ya êkê eve ye, Îttaqil meharim tekun e'beden nas. Xala êkê gote ya Ebî Hureyre, gote Îttaqil meharim tekun e'beden nas. Gote xweş wan muharremata ev tişt Xwedê Teala qedexe kirî, ev tişt Xwedê Teala memnû kirî, bo însanî ne baş e însan dexel bîte û dê însan Yanî dîmayî dê peşîmanî bît wextê însan dete nav percanên Xwedê Teala. Bes bêjtin xweş percanên Xwedê Teala xweş heramî parêze, wêja ev herame çi kebaîr bin yan jî sexaîr bin mirovê bisilman vêtin xwe parêzîtin. Hindîke kebaîr in melûm in, şirk e, qetl e, xwarina malê xelkî ye, sihr e, dîrkeftin e şirika Xwedê Teala, Xeybet e, direw e, heta dîmayî eve xir tu şê bêjî eve kebaîr in, tu vê însan xwe jê parêzî. Sexaîr jî me tey bidin însan hindî bişêtin xwe parêzî din. Gotê xwe ji muheremata parêze dê biye qedirtirîn ebid dev Xwedê Teala. Eve xalek. Û Xwedê Teala her tiştê ser me heram kir bi gelê xwişk û bira bo hinde da însan yanî xêrê bînît û da ev muherematê tenê da zerara însanî nekin û da dilê însanî nexweş kin, însan vitin xwe parêzîtin da dilê însanî nexweş nebît. Hindîke tiştê helal e Xwedê Teala yê danay beramberî her heramekê helalekê danay tu şê bêjî. Lewma divitin însanê bisilman bi xwe pisyar biket yan jî wî tiştî bîte nav mala xwe de yan jî qesa wî tiştî biket ev ê Yê paqij, tayyibat, Ve uhille lekumut tayyibat, Xwedê Teala bêjte me tiştê paqij bo hewe yê helal kirî tiştê heram xwe jê biparêzin çunke zerara hewa tê de û tiştekê neyê baş e bo însanî. Gote Îtteqil meharîm tekun e'beden nas. Ev e êk. Genc û cihilên me, xwişk û birayên me, hemî kes, hakim, mehkûm hemî pêtî vê hindê ne, yanî berev helalî ve biçin, berev rêka diriz biçin. Herwesa xala doyê gotê Werda bîma qesemallahu lek tekun egnen nas. Îna Pêxemberî aleyh selatu weselam gotê ya Ebî Hureyre yan jî ev axivtana boyî got, gotê wî tiştî ew ê Xwedê Teala da te rizq e, yê pê razî be dê biye dewlemendtirîn kes. Yanî ew tiştê Xwedê Teala da te meselen eyalê mirovî ye, jinka mirovî ye, seyare ye, xan ye, rizqê mirovî ye, ku çi tişt e, xwarin û vexwarin bîştin yê pê razî be, Xwedê Teala dê te dewlemend ke, dê dilê te xweş ket. Dewlemendî, zengînî ew nîye ku însanî gelek tişt hebin. Yanî Leyse el-ghina an kethrati al-ard, welakinne el-ghina ghina an-nefs. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjtin, dewlemendî ew nîye ku însanî gelek milk û mal û pertal hebît. Dewlemendiya heqîqî ev e dilê te yê xweş bît. Wîja ew tiştê Xwedê Teala kê qismetê mirov tevîya însanî pê razî bît, wextê tu yê pê razî bûyî, Xwedê Teala dê dilê te xweş ke, dê bextewarî dev te peyda bît. Û dê mirovekî serkeftî bît heyata xwe de. Xala sê gelê xişk û bira dibêjtin Ve ehsin îla carik tekun mu'minen. Dibêjtin mirovek be qencê digel cîranê xwe bike çunke cîranî Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjtin baştirîn kes dev Xwedê Teala xeyruhum li carihî. Bêjtin baştirîn, qedirtirîn kes dev Xwedê Teala ew însan e bo cîranê xwe baş bît. Yanî wextê tu qencê digel cîranê xwe dikey, tu çavê xwe dayê, tu harîkariyê dikey, tengaviya û nexweşiya û xweşiya de digel dabî, Xwedê Teala dê te parêzîtin û Xwedê Teala emrê kirî ku însan yanî qencê digel cîranê bike, yê baş bîtin. Eger xwe tu qencê digel nekey jî Divêtin tu zerara wî nekey. Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir fela yu'zî careh. Bêjtin her kesê îman bi Xwedê Teala hey û bi roja axretê bila eziyeta cîranî neket. Çunke Pêxember aleyhisselatu vesselam behsê jinkekê diket, behsê du jinka diketin. Bêjtin ya yekê îbadetê Xwedê Teala dikir, mirovek ku bisilman bû, yanî nivêjê dixwe dikirin, rojê dixwe digirtin, xêr bi xwe dikirin bes eziyeta cîranî dikir. Yanî bi ezmanê xwe nexweşî digihane cîranî, Îna Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gote la xeyre fîha. Gote xêr di vê jinkê de nîne. Bila îbadetê biket bes vîlayî ve xelet e. Êka dî hebû gote ev jinka henê kêm nivêjê sunet yan jî kêm xêra diket bes geleka horîkar e, geleka baş e gel cîranên xwe. Îden eve çend nuqtek in rast e herêk babetek e bes me kom kir di vê hedîsê de ku da însan yanî berçav were bigirîtin û dev xwe peyda biket. Gote Baştirîn cîran ew e yê bo cîranê xwe baş û qedirê cîranê xwe digirîtin û herwesa di hedîsa de hatiye dibêjîtin heta 40 mala destê te yê rastê û yê çepê û beramberî te û pişt te dibine cîranên mirovî ne bi tenê ew bi rex mirovî ve belku heta 40 mala dibine cîranên însanî. Cîranî gelek muhîm e. Yanî heta Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam bêjtin Cibrîlê gelek tekîl min kir ku ez bo cîranê xwe baş bim min wisa hisêb kir ez wiha dê bîne mîratgerê êk û du yanî malê me dê bo êk û du mînîtin. Wextê ez çûm malê min bo wî yan jî ew çû malê wî bo min. Lewma dibêjin gelek tekîl min kir ku dê tewamane cîranê xwe. Xalasê gelê xwişk û bira dibêjtin eve ye Ve ehib lînnas ma tuhibbu lînefsike tekun Muslimen, bêjtin eger te xêra xêra xelkî te viya, yanî ew tiştê te bi xwe divêt, te bo xelkî jî wisa bivêt, bêjtin tu dê biye mirovekî muslim, mirovekî timam, mirovekî dirist. Yanî dê timam bî îslametiya mirovî, çunke ku ça te divêtin tu mirovekî dewlemend bî, mirovekî halxweş bî, tu yê nacih bî di heyata xwe de, ku te ça xêr bi xwe divêt, Serkeftin bi xwe divêt û çawa te divêt Xwedê Teala ji te razî bît, tu daxilî beheştê bît, te bo xelkê ji wesa bivêt dê biye mirovekê mislum. Ev gelek muhîm e yanî însanî viyana xêrê bi xelkê hebî. Ne însan bes bo şexsiyeta xwe yan jî bo dewr û berê xwe bi tenê ne. Belku însan divêtin xêra xelkê jî bivêt ku çawa te divêt tu yê serkeftî bî û yê nacih bî di heyata xwe de divêtin tu vê bo xelkê jî hisêb bikey. Xalo dîmayîkê dibêjtin Wela tuksirî dahîk feîne kesrete dahîkî tumîdul qelb. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêjte Ebî Hureyre bêjtin gelay neke kenî çunkî hindîke keniye heybeta mirovî tîn te xwe. Yani eger însan ji hedî bede derê kenî yo dirist e. Tebessum Peygamber aleyhissalatu vesselam eger tu heyata wî bixînî Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabî dibêjin boro piterê peygamber serûçavêtî yani tebessum ser serûçavêt peygamberî bû aleyhissalatu vesselam gelekî bi keyf bû. Gelek yani sohbet kirin gel pîrejina gel biçîka gel xelkê ev gelek muhîm e. Tebessum ya dirist e. Tebessumuke fî wecihî exîke sedeqe. Heta tu yê bi girnîjin bî serûçavê te vebî bîn beramberî boyî Kesê ew beramberî te, bêjtin eve bo te sedeqe ye, eve bo te xêreka geleka mezin e. Bes pêxember me hişyar kir aleyhissalatu vesselam, bêjtin gelay neke kenî da dilê te zeîf nebît. Yanî însan ji hedî bede derê bila wesat bît, ne ku însan ji hedî bede derê da însan yê bi selamet bît, da siheta însan yê xweş bît. Hîvê me ji Xwedê Teala, Xwedê Teala me û miletê me ji muheremata parêzît. Xwedê Teala daymen Qenaetê bi rizqê me biket û Xwedê Teala rizqê me berfereh biket û Xwedê Teala cîraniya me û biraniya me pitir lê biketin bo yek û du xasan di vê heyva pîroz de Xwedê Teala îmana me mikum biketin û Xwedê Teala siheta me xweş biketin û hemî bisilmana parêzîtin û Xwedê Teala me daxilî behişta xwe biket tewfîqa me bidet. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.